چ دەمێ قاسی ڤ دوو ساڵên dawî şand û berpirsên herêmê serdana welatan nekirina û şand û berpirsê welatan jî serdana herêmê nekirina. Berpirsên herêmê berdewam dibêjin serdanên wan ji bo çareserkirina krîza darayî û rewşa pêşmergeya lê li ser erdê wek derketiye çiqu hertinek li jiyana welatiyan û pêşmerge û fermanberan çênebûye. Krîza darayî jî wek xwemaye. Niha û piştî sê mehan ji serdana şandê herêmê ji bo Amerîka biryara hefteya dahatî şandeke dinya herêmê ber Washington biçe. Ew yek jî piştî civîna şanda herêmê lêgel John Kerry wezîrê derveyê Amerîka li Bexdadê tê. Tirkiye vê careyê şandê bê gotina sivîn dizeyî ji astê bilindê hikûmetê pêk tê. Wek carên berê serdan ji bo daxwazîkirina alîkariyên darayî ji bo derbaskirina krîza darayiya nihaya û alîkarîkirina madî û leşkerî ji bo pêşmerga. Ev jî heman daxwaziyên şanda berê bû. Ev di demekê de peyvdarê hikûmeta herêmê bi ênartî ragihand. Wezîrê derveyê Amerîka di civîna digel şanda herêmê soz da. Alîkariya darayî ji rûyê leşkerî ve bidin herêmê pê diçe deheya mekanîzîk da. Ew alîkarî bigên herêmê. Hewlêr û Bexda got di rêya ragihandinê re bersiv û piştniyaran derbarê lihevkirinê ji bo hev dişînin. Lê li gorî gotina berpirsên hikûmetê lê dawî civîn da behsa lihevkirinê nehatiye kirin. Nakokiyên navbera hikûmeta herêmê û Bexda û lê dwanên dijwar bandorî nexistine ser serdana wan ji bo Bexda. Tenê di sê mehên derbasbûyî de ev duhem care şanda herêmê serdana Bexda dika û biryara çend rojê dahatî jî şandên partiyan serdana Bexdadê bikin. Li ser dawî civîna wan jî peyvdarê hikûmetê dibêje behsa tûl hevkirinê nû nehatiye kirin. Serdanên berpirsên herêmê her çawa bin û di her astekî de bin. Wê yekê digihênin got serdanên borî mifa bi welatiyên herêmê negihandina heya got careke din xelek çaverê encama wan serdanan bikin.